Di nava dilê kargeha Weqfa Jina Azad de keçeke ciwan a 24 salî bi navê Îlham Ehmed rûniştiye. Îlham ku navê wê bi xwe re bûye xwedî îlham û afirînerî, ev pênc sal in di beşa karê destan de kedê dide. Karê Îlhamê ne tenê karê destan ê asayî ye, ew xwedî nêrînekê ye ku jiyanê dide tiştên bêkêr, tiştê ku li gorî gelek kesan ne pêwîst in û ber bi avêtinê ve diçin, di bin tiliyên Îlhamê de vediguherin xeml û tiştên herî xweşik ji bo xemilandina malan. Ji xemlên daliqandî yên li ser dîwaran heya sêwranên taybet ên ji bo derî û pencereyan, ji xemlên masan bigire heya mîrateya herî pîroz a çanda kurdî. Îlham bi taybetî giranî dide parastina filiklora jinên kurd. Ji xwe karê min karê destan demê ku em dibin karê destan bêtir çandê me yê kevn vedigerîne, tiştê desta vedigerîne. Yanî em dikanin destpêkê bêjin çav me çêkirine, rengê çava tê çêkirin ew jî rîs e, desta tê çêkirin. Li kêlek wê xemlê hane ku me bi qêpida kirî ya jî ê teqan de kirî ewa jî dîsa dest tê çêkirin, mexrez e û rîs e. Wana jî bi rengê gula tê çêkirin û bi rengê hate xemlandin. Û wekî din em bê çi perwaz bin, çi lewha bin, eno tiştê ku were çêkirin bîtir, em bê tiştekî ku gerek nabe, em tekra kom dikin, bi rengekî xweş tiştekî pê ava dikin. Em bê gulê sinoberê bin, kevirê behsê bin, kevirê ber behrê bin, qalkê fistiqa bin. Em bê elba ku ne gerek bê, te dî pir şûşe hene, eno dibê ne gerek e. Em tekra kom dikin bi rengekî ti tilis dixemilnî xweşik derdikeve. Îlham Ehmed piştî pênc salan ji xebat û westandinê îro bi serbilindî li berhemên xwe dinêre. Ew dibêje, Hêvî û armanca min a mezin ew e ku ez karê xwe hê jî bêtir berfireh bikim û xwe bi pêş bixim. Ji xwe kember jî sê modîle xwe hebûn. Yek bi rengekî gulîvank dihate çêkirin, deziye û tu bi rengî dixemilnî. Yek jî almaz e. Yekî din ê jî tenê em bê qeytan dihate xwestin, yanî bi wî dihate çêkirin û kofê jî du modîle xwe hebûn, ew jî em bê yek dihate hûnandin, yek jî bi dezî rîs dihate çêkirin. Ê ji xwe jî va jî çanda me kurdan e, yanî her kes cejna de kar tînê û pê re dibê xwe pê dixemilîne. Yanî ew jî rengekî ku kesê ku derve dihatin dixwestin me ew ji wan re çêdikir. Çîroka Îlhamê, çîroka vîn û serkeftina her keçeke ciwan a li Rojavayê Kurdistanê ye. Ku nîşan dide çawa jin dikare bi keda destên xwe, aboriya xwe û çanda xwe biparêze.